Otobüsa PKK ve vecare bere xobida kuderi. Seroke PKK Abdullah Öcalan di 27 Şubat'ı da got. Bila PKK xofes bike. Tevahi mesuliyet aydın mine. PKK bersiva Öcalan da ragihan. Em gotinin Öcalan kabul dikin. Li PKK xwas pevajoya dirêj bike. O mujrahê çêke. O hinek rêyên din ji xwe re bibîne. Lê belê ji ber zextê mecbûr ma kongreya xwe li dar bixe. O di nêzdê jî PKK wê eşkere bike ku dê çekên xwe deyne. Tiştekî balkêşe ku tu kesek ji ber fesihkirina PKK xemgîn nîne. Hem Kurdên ku PKK rexne kirin û hem jî yên ku piştgiriya PKK dikirin ji vê biryara PKK xemgîn nînin. PKK dixwast ku li bajêrekî Herêma Kurdistanê kongreyekê mezin li dar bixe û wekî şovekê çêke. Li belê dewleta Tirk ev yek qebûl nekir ku mesele wekî 19 Cotmeha sala 2009 be. Dema gerîla çûn Tirkiyeyê wek vê demê PKK şovekê bike. PKK ku di 27 mijara sala 1978 hatibû damezrandin di 8 Gulana 2025 da hat fesihkirin. Melafa PKK ya 52 salan berdewam bûy hat qapatkirin. PKK di sala 78 da bi otobüsekê birê ket û got otobüsa me ber bi Kurdistanekî yekparçe û serbixwe vedişe û Kurd ji bo serxwebûnê çûn di nava vê otobüsê de can dan, xwîn dan û ket dan. Malbatên Kurd zarokên xwe û pêşeroja xwe feda kirin. Piştî vê tarîxê li gor destgehên mafên mirovan 17,000 kuştiyên fealî meşhûr çêbûn. Kurdên herî welatperwer Kurdistanê hatin qetilkirin. 5,000 gund û mezra ji ber şerrê PKK û Tirkiye hatin valarkirin. 70,000 însan ketin girtîgehan de. û zêletirî 15,000 înfazên navxweyî di nava PKK da çêbûn. Di salên notî da otobüsa PKK hêdî îşaretê ji rê derketinê nîşan da. Lê di sala 1999 da dema Öcalan çoyî İmraliyê otobüsê îstiqameta xwe yek carî guhart û zibirînekê o encam da. Öcalan got dewletxwazî paşverûtî ye û lîstikekî emperyalîzmê ye û Mustafa Kemal cumhuriyetek ji bo Kurd û Tirkan çêkiriye. Ev otobüsa ku ji bo azadî û serxwebûna Kurdistanê bi rê ketibû vê carê ji bo demokratîkkirina Tirkiye û Tirkiyebûnê berê xwe da Enqerê. PKK yekî xizînena sala 2004 vê carê ji bo demokratîkkirina Tirkiyeyê şer da destpêkirin. Vê carê 10,000 keç û kurên Kurdan ji bo Tirkiyeyê dan kuştin. Yani PKK di şerrê xwe da 5 nifş kirin qurbanî. Di 8 Gulana 2025 da vê otobüsê stop kir. Piştî mijûlbûn û taxîrbûnekî 52 salan û vê destkeftî Öcalan got hewce nake hûnmapên xwe yên çandî jî bixwazin û ragihan em PKK'yê fesih dikin. Hêşta hesaba 52 salan ya gelê Kurd nedane û hêja navê bi hezaran Kurdên ku bûne qurbanî nehatine eşkere kirin. PKK dibêje em serkeftin, em ê teqûşînekê nû bidin destpêkirin. PKK dixwaze carekê din Kurdan berbiriyekê nediyar ve li pey xwe bikişîne. Lê belê divê Kurd êdî jî vê otobüsê rabêjin bes e û divê ev otobüse êdî ji bo goristana otobüsan bê veguhastin. Di nava van 52 salan da karê herî başiyê PKK tenê ev bû ku xwe fesih kir. Divê PKK tune bibe. Ev sedên ku li ber daxwazên Kurdan çêkiribûn hilweşin. Divê Kurd xwe ji vê xefika dewleta Tirk da mezrandî an ku PKK xilas bike.